Di dema befirbarînê de ne tenê geştyarên navarast û xariya Iraqê geştên befrê dikin, belkû xelkê parêzgeha Duhok jî qesta nav befrê dikin û genc û zaro yariyên befrê encam didin. Dibêjît em ji Bexda hatîne Duhoka ciwan û xweş. Em nûkel serê çiyayê Garê ne. Di nav keş û seqayek xweş de û xelkê Duhokê gelek baş in û pêşwaziyeka can li me kiriye. Me diya cayê xwe bigorîn me çend e me cayê xwe nebedil kiriye ca em jê tatîn me cayê xwe bel kiriye û rastî rojeka xweş e. Xwedê rastî befrê tomeka diya hey. Cehêl dê bi xwe derkevîn yariya pêk vekeyn gelek xweş e rastî. Wekî çi ya? Gul miçkanê wekî kurd dewarî dibêjin gul miçkanê û xulîskanê û ev e ne. Yek ji cihên geştyarî yên werzê zistanê Çiyayê Garê ye li nahiya Sersinkî ser bi deverdariya Amêdiyê ve. Bo xelkê deverê bûye yek ji jêderên jiyanê. Rastî ev e geştyar wek hûn dibînin jimareke zor e geştyara qesta Çiyayê Garê dikin. Ji Bexda tên, ji Mîsil tên, hemû dewrûberê Kurdistanê am tête Çiyayê Garê. Belkû cihê geştyariyê wek hûn dibînin befreke zor e borî û Me jî ev tişta ço e û baqil dike û goşt e û wek em geştyarê li vê re em van tişta difiroşîn wek dahatek bo me jî bêtin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.